Doktor Silêman Ilyas, Rêveberê Navenda Furatê ya Lêkolînan ji Qamişlo li gel min e. Doktor dembaş û tu bi xêr hatî. Doktor, rastiya şerê Dêrezorê çi ye? Bi rastî gelek kes vê yekê meraq dikin. Ji ber ku daxuyaniyên cuda û nakok hene. Çi li Dêrezorê û ji bo çi rû dide? Dem baş kak Dilbixwîn. Bi rastî wek hate daxuyakirin gelek tişt hate gotin ser vê ev heftîke ser vê meseletê gelek tişt hatine gotin. Lê belê fermandarê giştî ê Hesedê beriya demekê xweşkayî daxuyakirin yanî pirsgirêka ku li Dêra Zorê hatiye kirin ew bû gelek gilih û gazinê ku dihate kirin ji Meclisa Dêra Zorê ya Eskerî ya bi serkerdeyetiya Ebû Xewle Ehmed El Xebîl yanî gelek muxalefat û gelek karê ku nebaş hate kirin û ji destpêka Got ev ev rewş hate lidarxistin li Dêra Zorê hate xuyakirin nû hemû kesê eşîrê û êlê Dêra Zorê gelek gilih û gazinê xwe kirin û ev nekê bi rastî li cem wek Hezedê ev diyar bû yanî hate diyarkirin nû çiqas muxalefat hatine kirin meseleta tehrîbê û meseleta yanî cizakirina gelek Tiştê ku dihate yanî zulm û zora ku dihate kirin ser kes miletê Dêra Zorê û wek hûn zanin yanî heta Meclisa Dêra Zor ya Eskerî tev de jî kê yanî zaroyê Dêra Zorê ne û hemû jî kê ji ji mukewinê Ereb in yanî. Ji ber vê yekê xuta ku civîna dawî hate lidarxistin bi Meclisa Eskerî û çend serkirdayê wê re ê ku hatine were tehqîq çêbû hatine girtin. Yanî ev yek ji wê sedema ku destpêka yanî vê rewşê hate yanî dest pê kir û gelek cihatê ku hebûn hatine tu zanî derê şer û pevçûne de û taybet di Sûrî de çi rewş li derekê çê dibê yanî çi li cihê dagirkeriya Tirkî bê çi li cihê derevara nîzam bê ew li li deverê rêveberiya xweser bin hew aliyê dî hemû wênakê îstiglal dikin û dixwazin wênakê wek destek bikar bênin dijî aliyê dî. Bi rastî hate bikaranîn ev ev rewş hate bikaranîn ji gelek cihatê goyî heyî li vir de lê Bi rengekî xweşikayî hate diyarkirin di her çend rojê bihurî de bê çiqa tehşîd di hate kirin dijî yanî dijî Hesedê wek yanî hate binavanîn û evnakê Kurd in û navê wan heta gotin muhtelîn bes nehate bîra ti kesî inu vê vê hêzê ev hêza ya Hesedê ya Hêzê Sûriya Demokrat ya ku Ev qa yanî deverê gon ha ev ev şer û pevçûn dest pê kiriye wanekê azad kir û rizgar kir ji bin destê Baş e. hêzê DAIŞ. Doktor Silêman, niha hejmareke mezin ji çekdarên Ereb, çi eşîreta Egêdatan, çi jî Begaran û hinek eşîretên din Cibûran weke nimûne di nava Hesedê de hene. Yanî ev Xeterê, metirsiyê li ser Esedê bi xwe çê nake. Yanî temam niha dibêjin roj baş heval, merheba heval û tişt miştê bi vî rengî xwe yanî dostê Kurdan dibînin. Di dema pêş de nabin metirsî li ser Rojavayê Kurdistanê û Esedê bi xwe? Yanî bi rastî gerek em vî rengî li hêzê Sûriya Demokrat nemeyzên. Yanî bi rastî hêzek hevgirtiye, baş hevgirtiye. Yanî fermandarê wê nake weke niha yanî anî ziman hêzê Di Sûriya Demokrat ê li Dêrazorê bin çi li Êraqayê bin fermandarê wan e kê Ereb in erê yanî bi fermandariya giştî re girêdayî me ya hêzê Sûriya Demokrat û di nav hêz giştî de yanî ev fermandariya giştî ya hêzê Qesedê yanî hemû mukewînatê Sûrî tê de hene çi Yanî Kurd, Ereb, Siryan tev de di nav de di nav vê hêzê de hene. Ez dibînim ino yanî bi nerîna min de em gelekî wilo wê ehemiyeta mezin nedin ino ev nekê xeterekî xeterîkê ew metirsîkê li ser yanî Rojavayê Kurdistanê çê dike ji ber ku bi rastî xweş tê bîra me di gelek ciha de me dîtiye çilo wexta ku danûstandin. Di nav yanî rêveberiya xweser û rejîmê de çêdibû hemû eşîrê ereba dihatin bangewazî dikirin digot em yek in em pevre ne me Ê baş e niha ew eşîret diktor beşekî mezin ji wan eşîretan niha li dijî Hesedê derdikevin. Ew ê ku duh digotin em bi Hesedê re ne. Zanê kek Dilbixwîn ê bêhtirîn yanî bêhtirîn kesê ku bi Qesedê de yanî bêhtirîn ji wan e kê bi Qesedê re sekinin yanî bi Hesedê re bi Hêzê Sûriya Demokrat re sekinîne. Ji ber ew xweş zanin wê mesîrê wa çi bê di hala ku yanî bikeve bin destê wa mecmuatê Îranî de ew jî vegerê cem rejîmê bi rastî wê rewşa wan e kê wê gelkî nebaş. Ji ber ew kes Xwe wa jî yanî wana va êlên ereba, va eşîrê ereba yanî gelek cara daye xuyakirin û ew dixwazin, ew naxwazin vegerine berî 2011, ew naxwazin bikin vegerin dîsa weke rewjên DAIŞ'ê, ew navegerin ku hêzê Îranî dîsa derbas bine va heremê wan nakî. Lê Gerek yanî em çiqa em niha munaqeşe bikin û ser gelek xalê gunha ku çêbûyî em bisekinin, bi rastî gerek em jî kê wek yanî rêveberiya xweser, wek HSD gerek em yanî weke dibê îadet nezar em dîsa lêvegerînekî çêbikin ser hemû karê ku hatiye kirin em karin bêhtir rêveberiya xwe bihêztir bikin û hêzê Sûriya Demokratîk bêhtir qewîntir bikin. Gerek em ser xwe jî kê bisekinin. Baş. Werim werim ser meseleya Amerîka Doktor helwesta Amerîka. Amerîka li gora ku min min li hev peyvîna Mazlûm Ebdî Doktorî kir dibêje yanî Amerîka dixwaze aramî hebe. Sebeb çi ye Amerîka piştgiriya Hesedê nake? Ji ber ku Hesedê dibêje ez Şerê wan şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê dikin. Ew çekdar girêdayî derve ne. Ew çekdar muxerib in, îsabe ne. Sebeb çi ye ku Amerîka di vî warî de aktîf şerê wan nake û pişta Hesedê nagire? Zanê bi hewerke Hesedê nikarê tiştkî li Bakur û Roj yanî Rojhilatê Furatê çêbike. Bê bê izna Amerîkî. Yanî ev nake dibînim ne yanî wê ne gelkî durist bê. Emrî yanî helîfê tehalif dewlê ê ê li erdê yanî ê herî mestirîn li erdê kar dikê teban ê bi yekî ew ji xwe jî pêvenî ne ew hêzê Sûriya Demokrat in. Û hêzê Sûriya Demokrat nikarê bê helîfê xwe tiştî bikê. Xuta ku ev rewş çêbû Siyaset Amerîkî yanî Amerîkî da xuyakirin û em bi aramiyê re ne em dixwazin ku ev yanî rewşa ha bê sekinandin lê belê yanî çavdêr bû û gelekî li muraqeba menatiqê ji bo îxtîraqa di çemê Furatê ji aliyê yanî rojavayê Furat yanî ji difa dî werine aliyê dî wênakê çavdêrî gelekî dikir û gelekî jî kê Aliyê manewî de yanî damek dama wê ne ji rêveberiya xwe afwan ji hêzê Sûriya Demokrat re hebûn. Lê weke bi şeklekî mubaşer muşareke bi hêzê Sûriya Demokrat re ekîd wê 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 neke yanî. Ji ber ku jimara yanî jimara Hêzê Sûriya Demokrat û Sûriya Demokrat yanî karê tehekumê ew seytarê ser yanî herêma ku ew tê de destredar karê bikê. Lê ti carî ez min nedîtiye yanî di va rojê çûyî de nû Amerîka piştgîriya Hêzê Sûriya Demokrat nekiriye ji ber ku eslan Hêzê Sûriya Demokrat nikarin tişkî bikin di vê herêmê de çê kontrola Tehelfa Dewlî ye û sereke ya Amerîka ye. Gelekî spas. Doktor Silêman Îlyas, Rêveberê Navenda Furatê ya Lêkolînan ji Qamîşlo mîvan bûyî. Spas.